Belê temaşevanên hêja niha jî Mamoste Mustafa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mêvanê min e dema te baş be birêz. Dem baş. Derbarê mijara workshopa ya diyaloga Kurdî Erebî gelo çi zanyarî li ber destê te hene derbarê vê civînê? Belê yanî diyaloga Kurdî Erebî li xeletiya xwe nîne tiştek durust e baş e. Lakin mixabin îro ku di navbera alîkî bi aliyê dîna ereb re tê avakirin ku ew alî ku nav li xwe dike gerek kurdî be, bîr û baweriyê wê di warê kurdayetê û di mafê kurd de qels e bi rastî. Ji bo wilo yanî bawer im yanî kesek însanek kurd nîne ku bêje ew diyaloga hane wê bi serî bibe bi riya PYD û wan yanî aliyên dîna ereb. Heko heko îmkan heba bi rastî erdiyakî siyasî hatibe avakirin di rojava de nabênê kurda bi xwe bi xwe de Û li ser wê esasî çûbûna ji nuh ba diyalogek bi etrafên erebî re kiriba wê gelek durust ba, gelek cihê xwe girtiba û tê de helwesta siyasî kurdî wê gelek xurt ba. Îro ne wa ye bi rastî, tiştekî fereh e, berdayê ye, tiştê wilo gelek car çêbûne, Hesed pê re bûye, PYD pê re bûye, encam hetanî niha jî tiştekî baş jê derneketê bi rastî. Belê mamoste civînên wisa çi wata wê heye, çi giringiya wê heye ji bo çareserkirina pirsa kurdî, krîza Sûriyê jî? Belê giringiya diyalogê her heye bes ez tiştê dibêjim di navbera PYD'ê ew nav lê bike Hesed Mesed Her ew û tewecuha siyasî ew e yanî navbera wan û va aliyetî de ji ber yanî PYD helwesta wê yê siyasî em hemû dizanin mixabin ku yanî ne gelek girîng e li cem wê mafê kurdî û daxwazên kurdan û rojavayê Kurdistanê wê roja pêşeroja wê çi bê eva jê re ne muhim e ewa muhimî ew e ji wêna re ku Divê ew hebe, berdewam bike, xwe bide xuyakirin, ew diyaloge dike, ew berpirsê Kurdan e û eva jî xelat e. Lê enî em her hemû kes dizanin helwesta wê siyasî ta rojê îro jî yanî di nav Kurdan de nayê qebûlkirin bi rastî. Eva bawer im yanî wê Kurdan negînê ku bê avakirin li ser vê diyaloga hanê mafê Kurdan. Pişta ew yanî ew alî hane îro temsîla tişkî nakin. Yanî hinek partiyên şexsiyat in, ê ereb in, ê sûrî ne. Îhtirama mecga re yanî xelatî nîne di hîwarê de lakin aliyê kurdî ê ku wê hîwara han dike divê xwedanlixê li pirsa kurdî berîgî bike. Eva winda ye li cem PYD'ê bi rastî. Belê mamoste, nîşana em bêjin hîwarek an ku diyalogek di navbera ENKSê û PYDê de gelo heye an na? Ji xwe ev a girîng e bi rastî xala îro tewrî girîng ev e ku her kesê me yê kurd îro dawa yanî diyalogekî wilo dike ji vî rengê hanê ku bigin tefahumekî wez'ê kurd hinkî serrast bibe. Lê mixabin yanî bi qenaetê min wek ku ez fêm dikim ta rojî îro jî ew erdiya siyasî ku em ser bigên hevdu nehatê avakirin. Madem erdiya siyasî ne wek hev e niha em yanî ez karim la bilê bikim wek di rêbaz li ser yanî meydana Kurdistanê çi Sûrî be çi Başûr be bi nisbetî Kurdistanê hemûyî rêbazekî netewî ye ya kurdayetî rêbazekî dînî tê meşandin li ser nehcekî yanî netewên demokrat. Alîk yanî dawa mafê kurd dike û dixwaze kurda bigîne dewletkî avakirina dewletkî kurdî alîkî dîn dibê nefiya vê meseleyê dibêje dewleta kurdî ji xwe ne lazim e. Û tiştekî yanî kurdî li cem nîne, tu projeyên siyasî ê kurdewarî li cem nîne. Di vir de yanî ez behsa vê dikim yanî wextê ev erdiya siyasî navbera me û wa de çênebe û hemû dizanin berî niha sê rêkeftin jî hene navbera me û wa de tevlî ku yanî îmze bûye li ser va rêkeftinê hane ji her du aliya ve lakin ew aliyê dî car dî jê riviya. Ji ber yanî rêbaza wî ne wa ye. Fehma wî, eqliyeta wî, naskirina wî ji karê kurdayetê re ne wek ez û te dibînin. Ji bo wilo ez dibêjim. Diyalog tiştek durist e, gelek baş e, hek û îmkan jê re hebe ji bo bi ser bikeve tiştek jê baştir nîne. Lakin ez hîn jî dibînim ku îro ew erdiya siyasî ji wê diyalogê re ji bo me bigînê yanî karekî hevbeş yanî wez'ê Kurd ser rast bibe, dengê Kurdan wek hev bibe nav yanî navnetewî li ber rêxistinên navnetewî yanî li ku be li kîja warî de be dengê Kurd bi rengê xwe yê Kurdayetî bê naskirin ev a rast e. Lakin ez ne bawer im îro ew erdî pêk hatê. Baş e mamoste, eger nîşana yekrêziyê di navbera ENKSê û PYDê de nebe, eger heye ew rûdana ku li Efrînê hatî duristkirin careka dî dubare bibe? Ez bawer im hinkî hatê rawestandin a. Niha ev yanî tiştê li Efrîn çêbû û Tirka digot li wê li Şerqê Furat û Kobanê û li Cezîrê jî pêk were, îro hatê rawestandin. Bawer im yanî helwestek siyasî Emrîkî heye, ew yanî naskirinek, dîtinekî Emrîkî ji musteqbelê Sûriyê re nahêle îro ku Tirk derbasî Rojhilatî Firat bibin. Ji ber projeyê Emrîkî îro girêdaye hebûna wê û karê wê bîtir bi Kurda ve girêdaye. Vaya têk diçe yanî wextê ku Tirk derbas bin. Ez ne bawer im îro Yanî ew mecal sitkara heye derbas bin. Madem ew îmkan niha nîne, canibê dîn yanî yek lê bişuxile ew tiştê ku nav bû yanî ew diyaloga kurdî-kurdî. Lakin ew diyaloga kurdî-kurdî divê hinek guhertin di eqliyeta siyasî ya PYD'ê de çêbibe. Berî gî xwe bidin xuyakirin xwedan meşrûekî netewî kurdî ne yan na. Yanî wextê tefhamekî kurdî çêbibe ji bo ku em gişî dibêjin ji bo Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûrî, ji bo mafê gelê Kurd. Baş e yanî ev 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 nêrînê ji vî rengî gelo li cem wa jî wilo heye ku em bikin wê tefahumanê. Hinek gav jê re lazim in berî gî divê wan kesên siyasî hemû berdin xwe bidin xuyakirin da xwe ji aliyê wa derkevin û ew jî xwedan projeyekî siyasî netewî kurdî ne. Wetê wa çê bibe ez dibêjim we çeqê erdiyê çê dibe û ew diyaloga hanê wê bi serî bibe û ji xwe dikeve xizmeta pirsa kurd û mafên kurda. Belê mamoste ez ê biçim mijareka dî jî ew e çandina mayînan ji aliyê YPG'ê li Serê Kaniyê. Gelo di dema ku PYD'ê dest bi çandina mayînan li Serê Kaniyê dike ev bi çi watê tê? Teban eva dide xuyakirin tirsek wan heye ji derbaskirina Turkan li wê herêma hanê. Tevî wek min got ne qenaetê min e, ez dibêjim ev derbasbûna hanê ew nav lê bikî êrîşekî Tirkî çi nav lê bibe bi bawer im yanî hatê rawestandin. Madem hatê rawestandin ez bawer im ew jî tê dikin di vê meseleyê yanî çima yanî ewa siyasetê nakin yanî nizanin ku îro ev mesele hatê rawestandin. Yanî Tirk nikare derbas be ille ku bi erêniyakî Emrîkî. Îro ew erênî ji Tirka re nîne ji aliyê Emrîka. Baş e yanî ew mayînê hanê ji bo çi ne? Yanî ji bo çi ne? Ji bo xelkê me bê kuştin? Yanî û hûn hemû dizanin tiştê li Efrîn çêbû yanî xistibûn hundir xwarina xelkê Efrînê. Xistibûn hundirê nivînên wan, xistibûn hundir nizanim çi yanî ne ji bo ku kesê werin yanî nav lê bike dijminê ku were ew ew yanî ew mecmûatên ku xerab me lav lê kirin yanî ji bo bala biteqe yanî bi xelkê Efrînê biteqe. Îro tiştê li serê kanê va xuya dike yanî tiştekî ne baş e ne durist e wê ziyana wê li gelê Kurd bibe li wê herêma hanê. Ji ber yanî heq û heq û derbaskirineke Tirkî ji wî alî ve hebe, dibe ne li nêzîkî herêm be, nêzîkî yanî serê kanê bi xwe be, dûrî wê be, nêzîkî sînor be, ji bo Tirkan bi derengî bixin ku karibin derbasî wî alî bin. Yanî xelatiyek heye bi rastî di aqilekî ku teamlekî xelet bi xelkê me re tê kirin ji aliyê wan ve çi li serê kanê be, çi li Kobanê be, li her Yanî cîkî ku girêdaye Rojavayê Kurdistanê bi rastî her ew xelatî berdewam e ji alê wa ve. Hêvî dikim heku fêm bikin vê me serhan û ji van tişta vegerin xelkê me ziyan nege wan û temenekî nuh carekî dî nede. Mamoste, ev kiryara YPK'ê çendîn dide xuyakirin ku wê Tirkiya derbasî navçeyên Kurdî li rojhilatê Çemê Firatê bibe? Yanî ew awa ye ekul hal. Em hemû dibêjin yanî Tirkî berjewendê wê hene ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe hemû herêma Kurdistana Sûrî dagirker bike. Lakîn wez'ek siyasî îro heye ew mesele bawer im hatê rawestandin. Tirkî îro nikare tişkî bike he ku pêşerojê de hinek helwestên siyasî bêne guhertin, hinek Yanî stratîjiya Amerîkî di herêmê de hinek guhertin têkeve, muadelatna nuh siyasî werin meydanê. Ji ber yanî çima ez wiha dibêjim? Niha esîtana carekî dîn tiştekî baş lê çê nebû bi rastî. De Mistura bi xwe dibêje, tiştê xala tewrî girîng yanî dixwestin ku belkî ew komîta distûr bê avakirin. Ew jî va de Mistura dibêje û rexne dike û dilê xwe diêşîne ino ev tiştekî baş li esîtana çê nebû. Baş e li wir tişek çênebû. Pêwendî navbera Emrîka Rûsan wa de ne gelek xweş e. Navbêna Emrîka û Tirkan de jî ne heta ne gelek xweş e. Wed'ek Sûrî heye bi rastî neketê çareseriya siyasî. Madem neketê çareserkirina siyasî ez bawer im gelek tiştê dî jî hatine rawestandin. Girêdaye bi avakirina stratejiyekî nuh ji aliyê yanî ev hêzên ku bi yanî fi'lê wan heye li hundirê Sûrî eva girêdaye bi rojên pêş ve lakin îro di dema hal de bawer im yanî tiştekî xeter niha nîne. Baş e mamoste, pirsa min a dawî jî ew e, ez dixwazim tu bi kurtahî jî bêjê, pêwîst e aliyên kurdî çi bikin da ku rêgirî li karîseteka mirovî were dirustkirin? Yanî a rast ew e ku diyaloga kurdî dest pê bibe bes wek min got dayeka kurdî jî divê li ser esasekî siyasî be ku ew tefahum çêbibe nema xera bibe. Kengî wa çêbibe rê li pêş gelek tişt tê girtin. Pêş yanî dagirkirina Tirkiye ji Rojava re li pêş gelek yanî siyasetên çewt ku di heqê kurdan de tê meşandin Ew yekbûna siyasî kurdî ya daxilî bi rastî rê li hemû tiştî dibirê û ev a durist e. Hêviya me ew e ku bi serî bibe lakin berî gî dibe ew cemaet xwe serrast bike yanî di warê yanî naskirina xwe ji pirsa kurd û projeyên siyasî kurdî re. Gelek spas mamoste li ser zanyariyên te Mustafa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu mêvanê min bûyî.